Dem baş. Îro mizgînîkê em ê bidin we, nûçek nû, klîpek nû çêbûye di ciwanên gelekî dengxweş û hêja Elî Silêman, hûn Elî Silêman nas dikin, mêvanê yek ji xelekê întervîwê magazîna kurdî bû û Jiyan Erbanî destê xwe dan hev, diyok çêkirine. Ev diyok a hunermendekî gelekî mezin e, Nemir Seîd Yûsif. Ev vîdya han ana belav dibe li ser YouTube. Em ê ji wer lînka wêna daxin bio û em ê ji wer lînka wêna jî têxin story de. Ev karê han hatî amadekirin li Pêl Production. Pêl Production jî bi rêveberiya Derwîş û destxweşê kamîrê jî Weynê Elî Ehmed. Xebera di dua Pêl Production, dîsa mêlcem Pêl Production bimînin. Vê dema han karekî gelekî balkêş dike, berî di sê heftiya karek daxistin muzîk tenê bû, bi tena xwe muzîk giya nêzîka 80 hezarî di di heftiya de, di sê heftiya de. Ev karê han kî pê rav bû? Derwîş bavê Pêl pê rabû û destxweşê sazê Tufan Derînce ji Kurdê Menê Amedê yê. Ez gelekî serkeftinê ji war dixwazim, destê wa xweş. Û Pêl Production ez serkeftinê û berdewamiyê ji we dixwazim û ez hêviya tişkî gelekî xweştir û meztir ji we dixwazim. Xebera me nîsîsiya jî yek ji gêncên Efrînê, gêncik nûhatî, bi coş, dengxweş, Elî Qadî navî wî na, klîpik nû belav kiriye. Ew jî em ê rabitê wê na di description jî dideynin û em ê ji we bixine story di jî û em ê di bio di jî xelekê seranser daxin. Elî Qadî stranik nû çêkiriye bi alîkariya Dogan Işik û Şêrgo Vîdeo. Gelek em serkeftinê ji Elî re dixwazin û em bi hêvî ne timî karê wî na xweş û berdewamî tê dihebe. Hetanî xelekek din ji magazîna Kurdî Time hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.